Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem û li ser al û eshab û etbaê wî teva be heta roja qiyametê. Temaşevanên ezîz di bernama eşîrê me yek nû Em dîsa li pêşberî we ne. Îro di bernama xwe de em hatin bajarê Rihayê. Li bajarê Rihayê em li gundê Îkîzce ne kêlîkek dê ez ê gundiyê Îkîzce yanî serimyanê gund û mirovê wî bi we bidime danasîn lê belê wekî adet û her carê beriya ku ez mazûbanê xwe bi we bidime danasîn wan û eşîra wan hûn hez dikin Em ê bi hinek helbest û şehr û helbestê seyda û mamosteyên xwe dîsa bernama xwe vekin. Îro ji van mamosteyan em ê bi helbestek, bi şehrek Şêx Abdurrahmanê Axtepe bernama xwe vekin. Paşê înşallah em ê derbasî mijara hevpeyvînê bibin. Pir hezîn im. Pir hezîn im dûrî dest im Xurbetê dil kir kebab. Dûr û mehcûr im ji yarê nazikê alî cenab. Berf û ba û pûke pûk tijî kir dûr bû rahê alemê. Mam di darê xurbetê dûr im ji dildarê şebab. Der xerîbê berf û bahozê ecaîb dil kewand. Dê çi kim ya Reb meded dunya li min têk bû ezab. Ji asîmanan berf dibarit tête xwarê wek serrat. Agirê hîcran û xurbet min di dil bû îltîhab. Cumleyê alem di keyf û şahiyan de serbilind. Lê li ser min berf û ba ye ax û kovan û bêhîsab. Rê li min hatiye girtin, mam di nêv hindî çiya, kes nema zani bi halê min feqîrê dilxerab. Berê em jî ji bo vê şera Şêx Ebdurehmanê Axtepe em vê roja malûm di vê bernamê de em rehmetê pêşkêşî Şêx Ebdurehmanê Axtepe ji bo vê şer û helbesta wî dikin. Temaşevanên ezîz me got em îro li gundê em li bajarê Rihayê li gundê Îkîzce ne li gundê Îkîzce deriyê xwe ji me re vekir niha mazûbantiyê dikin Em li oda gund rûniştîne. Em li gundê Îkîzce li ba eşîra Dinay in. Serokê eşîrê apê me Hecî Etman Qiliç li tenişt min e. Hûn bi xêr hatin bernama me. Serçava Seyda, serçava hatî ela tu bi xêr hatî Seyda. Xwedê ji we razî be, xêra Xwedê razî be. We deriyê xwe ji me re vekir, tu me neşkenand. Em ji bo wê jî Li ser navê xebatkar û nûnerê televizyona Rehber em silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we û eşîra Dinay û gundê Yekîje teva dikin. Temaşevanên ezîz min got li tenişt min serokê gund apê me Hecî Etman Qiliç heye. Li tenişt me yanî di cemaetê li oda gund birayê wî, pismamê wî, biraziyê wî Neviyê wî rûniştîne. Înşallah dem dem ez ê wan jî mîkrofonê dirêj ji wan bikim. Ev gund gundê Îkîzceyî 4 kîlometre dûrî bajarê Rihayê yê. Eşîra Dinay li vî gundî dirûnê. Li civata me li oda gund ya muxtarê kekê Hecî Adil li tenişta min î çep muxtarê gund dijî birayê Hecî Etman apê me Hecî Etmanê hûn jî xêr hatin bernama me ji bo deriyê xwe yê oda xwe ji me re vekir em we jî pîrozbahiyê xwe pêşkêşî we dikin Xweda ji we razî be. Yê di jî di cimaeta me de Apê me Hecî Abdulkadir Qiliç heye, Hecî Abdulkerîm heye, Hecî İsmet heye, Furqan heye, Enes heye, Seyfettîn heye, Ömer e, Mustafa ye, Mücahid e, Muhammed e. Ev ev tev di civata me de rûniştîn înşallah dem dem ez ê mîkrofonê dirêjî teva bikim em ê fikr û ramanê wan di derheqê gund û eşîrê de înşallah em ê bisînin û berra li hev par bikin. Hûn hez dikin ez zêde axaftinê dirêj nekim ez bizîvirinim ez bizîvirim ser Apê me yê Hecî Etman em ê bi we dest pê bikin. Hûn bi kinayî karin xwe bidin naskirin. Hûn kî nê navê we, bernavê we, navê bavê we xwe bidin naskirin kerem bikin. Kerem ser çav we hela wes. Ez ê kizê Hec Etman lawê Hec Elî me. Belê. Erê ava gundê me em gişkî meriyê hevdine. Gî pisma me hevdine. Duruma me pir xweş e. Sixintî cem me de tune. Em bavê me berê şeş bira bûn va gunda ji me re kirîn. Esas berî wê em ji Sirûcî em dinayîne zanî. Em ji Sirûcê rabûn çûne wêran şehrê. Li gundek li wê derê bavê me şeş bira kirî. Em neh sala li wir man. Neh sala şinda jî va 51 sal em hatine vî gundiyê. Maşallah. Yani çenda de ev gund hûn hatine? 51 sal. 51 sal em li vî gundî ne. Em hatine vî gundî 51 sal li vî gundî ne. Em çêlê şeş biran gundê me nod male. Nod mal em giştî pismamê hev birazê hev xerîb tew tê tune ne. Yek jî tune. Yek jî tune. Öğretmenê me yabancî, xocê me yabancî. Yek kêm ez mabûm. Te te ser çava tu jî me zaten, tu jî me zaten erê. Tu jî qiliç jî me zaten. Ez hatim nav meriyê xwe. Erê hat nav meriyê xwe. Erê ha. Duruma me pir xweş e. Gundê me 4 kîlometre nêzikê bajêr in. Cîranê me gundê dorê me Lebençî. Em ê werin wan gundê dora we. Erê. We got şeş bira ev nod xane nod mal. Erê elhamdülillah. Wan şeş bira zêde bûne. Erê. Tev biraziyê we ne, neviyê we ne. Pismamê hev dine. Pismamê we ne. Ji vê hêlê jî Hecî amca hûn gelek siûd in. Yanî gundê we rê pir nêzî hev, birê hev û birazê Hema hema di herêma me ya Kurdistanê de gelek kêm in. Yani kêm dorgî. Merev dikare bêje tune. Ez dibêm hûn bi Siûd in û pirsgirêk jî wê Siûd inşallah em bi Siûd in erê sixintiya me tew tune elhamdülillah. Sixintî wê tune be. Kesinlik ne. Huzura me xweş erê. Kurê bavekî ne. Kurê bavekî ne erê. Navê gund we go İkizcey. İkizcey. Bi Kurdî jî İkizcey. Yani Kurdî jî Erebî jî İkizcey. Yani navê wê ji berê Degiş navê. Degiş navê. Ji berê de navê. We go 50 salek em hatin. 51 sal erê. Berê kî tê de we Berê hinek berê hinek. Ava kir. Na berê çar mal tê da bûn. Hineke bêskî bûn. Wana me ji wan kirî bi 140 hezarî. Va gunda. Ewê serdemê. Erê ewê 140 hezarî wê demê. Me jê İstanbul vê de ye em wê xanı tune û zaten hewşek bû sê çar mal tê de û em hatin vê ketin me hêdî hêdî ji xwe re mezin kirin ha gund maşallah bî nod malê ya. Ew pir xweş e hizûra me rind e. Ev neslê nû yê biraziyê û tornê we nabe ev çi gund ev çi herî yê. Na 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 herî tune herî. Kesafet avakiriyê ama ew belkî qîmetê wê zanin acaba. Erê dorgî wer zanin qîmetê qîmetê wê zanin. Erê. Hecî amca gundê we we got hûn we ji çar mala ste. Çar mala ke. Topraxa wê çi xwest yani çend hezar donime? Teve mer'a wê dew 10000 donime. 10000. Dew 10000 12 bin donim. 12000 donim. 12 mer'e ha teve mer'e wê. 3500 dolum tapili baya. 3500 dolum tapoli ê du mer'ayê. Mer'ayê du mer'ayê. Ê dijî hûn dajon. Em sen ji xwe re rot kim ser dixin. Zirîetê ji bo zirîetê dibe erda we. Dibe. Yani hûn çandin. Yani nik ne bo fistiqa dibe. Ji bo fistiqa. We jî kirî fistiq. Em dikine fistiq pir yarê fir. Hûn ê ji me re bînin. İkram jî bikin. Erê. Bi xêr tîje wer ya me bîne îşev. Yani em hîn ne vê ketine zanî. Ê para me hilîn em carek İnşallah. Ji me re bînin. Îca berê te dî tiştek tune bû me bi ga dajot, bi hespa dajot, niha elhamdulillah gî motorin, traktor dajon nazanî. İşê me pir rind e rehma Xwedê. Yani li gor berê işê we gelek sivik bûyî. Pir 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 rind bî pir pir rind bî. Ê her kesî jî heyî ê gundiya tamam. Heman heman ê her kesî heye. Yani ya malekê di diya belkî tê tene yani em me iş gî terikan em nav ji xwe re iş makîna ketine gî. Belê. Erê. Ji bo hûn erd paqij dikin. He erê erd tapı dikin derva jî dişixulin ji xwe re. Na na paqij jî dikin kevirên te diya. Erê erê kevra tên le pak dikin. Debra wê jî pê dibê. Debra me bol bol pê salê heta salê ew. Mûsima gûn jê radikin, ji qezenca gûn jê dikin, we didebirînin heta Wala Seyde ew qezenca me nadebirîne. Em pî xwe dişixulin. Hûn piyê xwe jî Erê em pî xwe dişixulin. Pî me me didebirîne. Yani bi qezencê erdê me nadebirîne. Çima yanî piştgiriya hikûmetê kêm e ya dewletê te dî dewlet ev çend sal e piştgiriya wî li ser cotkar e çiftçiya hebkî kêm bûye. Ê me Pê dewlet jî piştgiriya cotkar neke cotkar bi tenê nikare xwe bide. Seyda yê me qerar e av tune ya vêrima xwe tune ya. Ava barajê nayê cem. Na em dor da fayda re miş nabin. Li ber dorê we hene avê barajê. Erê er der dorê me hene. Hêlekî ya baraj. A ta Turqey dûrî we ye ew baraja bendawê. Ê ne dûrî 10 kîlometre. Ma va dewlet Ku dewlet neyne em nikomînin. Tedî dewlet mesela van anî herêma Mêrdîn ew qenalekî fire jêr dibên GAP ew qenalê GAPê wa giyan dî Dêrikê Dêrika navçeya Mêrdîn. Hîn bernedaye av bendê çêdike. Yani yê we 10 kîlometre ne pir dûr. Erê erê. Yani wekîlê we doz nekirin ji bo. Ne tişteke erezî me ku pêm av nitin ha. Parçe parçe hindik hindik. Hindik hindik. Erê mesela 20 donum, 30 donum masa 20 parçe parçe ya. Kekê Hecî Abdülkerîm wê tiştek gota. Bu em genellikle li derve dişixulin, bajêr dişixulin, iş makinesi, işte yıkım yıkım işi, işte afiyet işi, kalan işi. Gundê we jî mehelek Rihayê. Erê. Wê wî hawiyê em pir önemê nadin gundiyan. Esas nabê jî li ber rehma Xwedê işte. Baran bibê ser dibê, baran nebê ser. Yani bi rastî hûn li ser xezînakê rûniştî ne, hûn qîmetê wê nizanin. Ez li çûna we bim, ez ê wekîlê xwe yani ne gundê we tenê yê herêmê tevî Ji bo ev ava bendê bînin ji war qanala bikolin ya jî boriya têxin binê erdê. Qanal werê jî boş e. Niha bavê min mesela deh kêlê wî ne em deh biran e. Her wekî kêlek e. Em ji xwe bidin ber kêlekê em ê birçî bimînin. Belê. Em wê wê wî em li derve dişixulin. Belê min fehm kir. Erê a pir bû yanî ew nifûs pir bûn. Belê. Erd yê ters Parçalamış bû. Belê. Parçalamış. A ji bo wî wî em pir ew nakin yanî. Belê. Yanî ji wer zevî di derenca duda de yî ne a yekem e. Belê. Ji xwe dewletê jî îdî ew tapya nema ji hev diqetîn. Yanî berê meselan bêjin 50 dolim her kurek 10 dolim para wî ba ana dibê bera yek tev dewr yekî bikin yek bera vî karî bikû du bera hinek kar nî dibikin. Belê. Bavê me ku hatin, va bavê me wexta hatin vê derê em bên şeş mal bûn. Belê. Şeş mal bûn. 3500 donim tapilê arazê me ye eşeğê xwe 5000 ekilmiş dibe. Belê. Xezîne jî tê de hinekey. Boy wî wî niha ji şeş malan bûyê nod malî maşallah. Mal ê me bi xwe em heft donan me bêlmiş kirî her megî 75 donim bi dest me de mane. Belê. Boy wî wî waya Kîma me nagê. Elhamdulillah îcar em ailekê çalışkan in yanî. Bavê me, aila me da. Aila me te. Yani elhamdulillah ne heramî, xumarê me, gulê me, dizya me, qaçaxa me tune. Gundê me û aila me da wergot. Gelek baş. Ji bo wî wî îcar em şixulî wexta ku me va îşa kir, em her ku çûn nêzîkê bajêr in jî. Em esnaf olarak li bajêr de. Îro na gundê me tu bê ku li Urfê de ku te ku îş makîne herfiyetçi olarak qiliça birinci têne xwendin. Gunda me de. Erê her malekî çar heb pênc heb makîne wan hene. Îş kepçe îş makîne wan hene. Ji bo wî ewî arazî em pir ewê nadnik. Önemê nadnik. Em yani bi bazirganiyê, bi ticaretê, bi iş makinesi. Ticaret, gî ticaret, gî iş makine, gî şîrî qal bajêr jî hene elhamdulillah. Gelek başî, serkeftin ji bo we, bi rastî jî qezenca herî helal Pêxember aleyhî selatu weselam dibê wêya ku bi xwêdana hemiyê tê qezenckirin ya herî helal ew e hûn jî dû warî bi xwêdana hemiya xwe qezenca xwe dikin Qezenca û Xweda bereketê têxe. İnşallah. Belê temaşevanên ezîz bernama me li gundê Îkîzce didome. Bi rastî civatek germ heye, civatek geş e, civatek xweş e. Belkî ez karim bêjim bernama yekem e civatek xwe germ. Mîna ku te meriyê xwe dîne Seyda, ne meriyê xwe dîne. Belê. Em bernama me didome bi serok û sermiyanê gund apê me Hecî Etman niha tenişt min e em pê re sohbeta me û bi muxtarê gund kekê Hecî Adil re berdewam dike. Piştî vê danasiya di heqê gund de em ê derbasî. Eşîrê bibin. Em dixwazin eşîra we binasin, eşîra we we di destpêkê de we got Dinay. Erê eşîra me Dinay. We got em ji Sirûcê hatine. Em Sirûcê hatine. Ez dixwazim hûn behsa eşîra xwe bikin. Yanî eşîra we navê xwe ji ku stendiyê, çima hûn Sirûcê hatin, li vir kesî din mirovê we hene tune ne kerem bikin. Mirovê me li vê derê tune ne. Tune ne. Erê. Li Rihayê yanî li merkeza Rihayê. Merkeza Rihayê. Erê. Merkeza Rihayê de tune. Navê eşîrê Dinayî we got. Navê eşîrê Dinayî erê. Hûn ji. Dina eşîra me belkî pênce gundê xwe heye. Sirûcê, Sirûcê. Erê. Pênce hema hêleke Sirûcê tev eşîra me ye. Çima hûn ji wir hatin? Walla li wê derê. Bavpîrê we çima hatin? Bavpîrê me Nav merivê xwe dan. Nav merivê xwe de bû. Erdê xwe, tarlê xwe tune bûn. Belê. Ji xwe re dişixulîn hinek çend qurş pere dest xwe ketin û Wekî dijî îşê pîs nedikirin danî got am em dikir vî memleketî rabin. Rabin çû li wêran şarê gundekî xwe kirîn. Neh sala li wir man li wê derê şinda vê derê la va gunda tê firotine bihîstin got babo em herne vê derê. Rabû ew firot. Me 50 hezarî ew kirî neh sala şinda me bi 250 hezarî firot. Ew gundê Ew erê. Me hat va bi 140 hezarî kirî. Binê çiqas pere ji me re artmîş kir. Qey topraxa wî ya ji wî ya bêtir bû. Topraxa wî ra ji wir ne bîtir bû. Topraxa wî pir rind bû. Topraxa wî Ha ortaxê wa bûn. Ortaxê me gund e. Xwest serbixwe bin. Li wê derê îcar diz hebûn. Îre îre wiran şerê gî Êzidî ne şerxî ne. Vana nav wan de tehemûl nedikir. Ha kultura wa wan nedibû. Nebû yek erê. Laja li vê derê hinek mesela vê halî me lebençiyene xalanê bavê me wan tên. Mîna merî me têne hesêb. Erê a hatin vê derê min li vê derê çok şukur me berê pez xwedî kir zanî. Sirf heywancilixî kir belkî gundê me 5000 pez tê de hebû. Em şeş heft mal û pênc 6000 pez tê de bû. Erê ya arakê dewam kir rew pez firotin em bi îxracatê ketin. İxracat qediya me rew bi traktora ket bi traktora eserê malê du traktor sê traktor me kevir dikişandine bajêr. Erê erê fîrketxana. Ew şinda jî îcar Xwedê qismet kir va kepçana derketin em kepça ketin 20 sal in çok şükür. Yani her ji bo demekê Xwedê Teala derîkî riziq ji we vekir. Vedikê elhamdulillah. Erê vedikê. Îcar va kepça gore duruma me pir xweş e. Mesela nod mal hîro li gundekî nod mal bi hev re huzur huzurli nabe ha. Ne were. Her kesibe darê îşê xwe hevde dibîne emoğlu emoğlu sarmışe hev min hêvarê têne mala xwe pir huzura me. Wek malekê. Erê wek malekê ne. Erê îşê me yanî çok şukur rind e elhamdulillah. Lazim hûn gelekî şukurdar bin. Şukur dikin. Em şukur dikin. Ciwan jî şukur dikin. Şukur dikin. Elhamdulillah. Çok şukur. Gelek baş. Erê. Ya muxtar kerem kitê dişe Yani te heca wê re got li wêran şerê min got li wir anlaşmış nebûn seyda. Belê. Qebûl nedikirin yani ortaxî hebû vana hinekî xwe dîn nedî berê tey axa li bêlgî hene li dera hene cem me tune bûn. Ê me tune bûn vana xwe bo tey digot bindestî. Bindestî qebûl nekirin li wêrê tehemûl nekirin. Li vêrê xalanê bavê min du apê min ji wan zewicî bûn asas. Ji Levençiya li vê vê belgê Kalkê me jê zewicî bû. Îcar apê me jê zewicî bû. Û apê me tim xwe ser van radikişand. Vê qerecî digot em her pez xwe dikin heywan binêrin. Erê ji bo wî ew ê wa dera firotin. Aslında wa dera hîn qîmetli bû, hîn degerlî bû. Bes yê we jî nêzî bajêr bûyî yanî navêna we û Riha ji xwe bûyî mehelek Seyda wexta me firotî wara vir qîmettir bû. Feqet niha wara du cara li wî sê carî li wî ye. Seyda ê me hêlekî ketê tê îmar berreme tê. Çawa ku em hatin li vêrê dew du kîlometre mesafa me û bajêr hebû. Niha sê kîlometre me. Rê tune bû rê rê rê. Bajar wey tê Bajar wey gehîşte me. Av tune bû. Yanî înşallah çend sal dû têkeve îmarê her dolme ku wê bi heqê sed dolmê gundê dibe. Erê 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 erê. Em çawa hatine vê derê av tune bû. Me sih salî bi tankêr av ji bajêr dikişand. Sih salî. Yanî bi eziyet hûn Bi eziyet erê bi eziyet. Tankêra me dikişand av. Eziyet ama na memnûn im Seyid. Ana tu pirsgirêkê we. Tune elhamdulillah memnûn im. Ava me ji bajêr tê şebekeya me a bajêr e. Ceyrana me sixintî tune. Riya me heye, camiya me heye, oqila me heye, Quran qursiya me heye. Muxtariyeta we heye. Erê erê muxtariyeta me heye. Camî me dudin e te. Yani elhamdulillah erê birlik beraberliga me pir xweş e. Ev der oda gund dike ki hecî. Ev der oda a a min a muxtêr e. Erê a muxtar a gund. Erê doğru. Son toplan em toplamıştım li vir toplamıştım. Erê top dibin herê var. Erê erê var em top dibin erê qos ku digên hevdu top dibin erê. Axê berê ê nehata wan ceza digirt wan ceza dikî. Erê. Ceza tin ne nehama. Na wele bikî berawer mayî çi bikin li malê. Erê dorgî. Êvar Wagî hemû mesela birayê xwe birazî xwe ne birê xwe ne pismamê xwe ne. Ya wan jî tune ha. Yani em kîjan darin kîjan mele seyda em serbest da bîna mala me hemen hemen. Yani biraz zênu biraz zênu apên were yani yani xerîb tune ne. Erê. Ya eşîra me olarak hecî got dinay wir em ji Sûriyê de Berê aslında hûn ji ewê datine hecî. Em berê kalkê bavê me hîn. Kalkê bavê me, kalkê bavê me hatî ji ewê hatî. Ji Narsî hatine, Narsî. Ber Ferêt. Ha ji ber Firat. Ber Ferêt Narsî dibê me nedî dibê na. Yani pêşiyê we serê wê jûr hatî. Hatî Sirûcê paşê Sirûcê êwe hûn hatine. Çar mesela wana ê ku me bihîstî seyda çar bira bûne li wê derê. Berê Dugin tey çêdibûn bûk derdiketin. Bûkek li gund derketî qereqol jî li wê derê hebî. We qereqol komutanî hinekî bûk diyêse çito biyêse gotî hûn ê vê bûkê bidin me. Gotinê milet ê pêşiye din. Erê. Hîjar kolê me ku cidê me ku çîze qebûl nekirî yanî. Pir zor e wî çî hikûmet jî berê Sozê hikûmetê geçerli bû ku hikûmetê got çi ew bû. Kes nikarim şor bikira. Erê. Radibê teve dew di eskera çî were qereqol. Çûyê gund e. Wata ser nên rû dinin ser gund li gund nav mileta rû dinin va jî bana mezinê xwe dikê birê xwe dikê çar bira. Dibê va eskerana çaxa ku hatin gerek berê tevî usula gunda xwe ê dihatin defa ê dihatin ji gund dihatin li hev mîvan par dikirin. Wan jî li hev par kirine esker jî li hev par kirine. Gotî wexta esker herhal zemanekî şevê de. Saet dane hev e gotî vê saetê em her kes ê wî hel bikin ê xwe. Erê. Ava jî Gotî qunta jî ê min e. Hên wer gotî. Wexta ku vê îşî dike Û vana niva artık belge diterkînin. Erê firar dibin diterkînin herek derekê dikeve yek wê çaxê ve tî Sirûcê ye. Li Sirûcê li wî gundî may erê dibên heya kî Hecî Ela Temê. Teme Nîsê. Tem erê heya Nîse navê xwe Nîs bî herhalde. Ê ku ez zanîm ez pir nizam seyda tavî kena ewê wan. Na Nîsê da em gîj Nîsê da hatine Nîs ji wir hatine. Em zarê Elo Oso ne. Gerçi bi me re dê mala çi ku Hecî? Ê ewê El Çivirin, çivirin. Mala Osê Elê. Mala Osê Elê. Erê. Mala Osê Elê. Em ku zarê Elo Oso ne. Vana dî pisma me. Elo eşîra dinayî hûn zarê Osê Elê ne. Erê Elo. Û ja wekî dî jî qebîle hene di nav eşîra dinayî de. Mesela ê we va ji wir dibê zarê Osê Elê. Ê me Gundê me qolê wê hene qol. Qolê wê pir in mal wê derê tune. Binê yek Osê ê Osê Elê. Yek Temika ne Hecî. Temikan ê vê ew çi ne? Goçi xorê. Mala Hecî Hemo. Mala Hecî Hemo dibe. Şeno. Mala Şeno. Şeno erê Goçi xorê û Ew Sirûcê ne. Ew Mala vê yek nêzîkê me gundek. Ê dî Çi navê wî gundî? Navê wî gundî Goçi xorê. Ew jî soyadî wan Qiliç e. Ne ew Aslan. Aslan in. Aslan. Gelek in ew çend mal in ew gund? Ew jî gelek hene. Siçel mal heye herhalde. Belê. Siçelek heye. Belê. Nerî me ew jî. Rîspiyê wan sermiyanê wan kî? Sermiyanê wan mezinê wan kî? Hesênê çi? Hesên Qewas, Qewas. Mezinê wan Qewas. Hesênê Miço. Belê. Hevalê bavê me. Belê. Erê Hesênê Miço jî. Pismamê bavê me dihatine hesêb erê. Bavê bavê me û bavê wan ve pismamê ve heq bûn erê. Ê boç xwe. Wana jî wana jî gundê wan jî qeraje bînayê me sed. Belê. Wana hinekî daha goreyê me wana pirê wan çûne derve li Almanan li ewê ne li wê Frans şixul. Şixul. Ê me elhamdulillah gundê me ne yek çûyê Edenê rokê ne çî Ne barkî derekê gî çûne xwe dana Tuna tev hev seyda. Yani ew jî ji bo avantaja we mervantiyê û pir nêzî hev in. Erê. Û pirsgirêk çê nebûne. Tadel kesî nehatiye. Bo we rê goç nedayî gundê we. Adem belkî seyda heramî neketî nav ewa me. Ew jî ew jî rast e. Di nizam neketî nav malbata me nav xwîna me inşallah. Kekê Muxtar. Malbata me heramî neketî. Belê hûn û merivê xwe yî Sirûcê hûn bi ser hev diçin û tên. Em darin. Seyda em darin. Mesela îro sinet Tazî dibê şahî dibê em darin. Tazî me'diyê da şahî. Nêz zûn digên hev yan bavê çenda? Nêz digên hev bavê çara digên hev. Wala ne dûrê. Bavê çaram digên hev. Em darin jî. Meriyê me Sirûcê pir ne Hecî zanê. Gundê me Sirûcê 200 mal e belkî. Ê meriyê me. Ji ahiretan jî belkî bîna me di sê gund zê derketine. Belê ew jî ava bûne. Ew jî ava bûne wan jî ava bûne. Eşîra dinay di herêmê de yanî di herêma Urfa de di Rihayê de ew û navçeyê wê teqrîben çiqas jimara wan çiqas teqrîben çend hezar in? Wella em nikan bihesibîn pir e. Sirûcê çend mesela eşîrê mezinan Hecî? Dinahê, Dinahê, Pîjahê, Şedadhê, Oqî hene. Muafa hene, ondan sonra xalta hene. Ê pir mezin, ê mezin. Ê mezin yek şedad yek din. Erê normalde sürüc wey. Sürücê da. Yek jî awayî û yek jî şedad. Erê doğru. Yek şedad yek din. Ê medin e. Warê ciddiyetê ew derdikevin qarşıya hev. Yanî teqrîben nifûsa wan hûn texmîn bikin kêm zêde nêviyê Sirûcê heye. Nêviyê Sirûcê. Kor nêviyeke Sirûcê. Yanî madem nêviye ew nêvî şedad in. Ê mezin din e eştere. Din zgiya bîtir seyda. Zgiya meztir e. Belê. Pir e. Ji xeyrî Sirûcê li tu ciyê de hene mervê we? Mervê me No. Tune ne Ji xeyrî Sirûcê. Dewlet İşte ev ev ana ew nîsê. Ser hev dana. O baskir nîsê gundê. Em ser hev dana tune ne bavê me tune. Şecere jî xey tune. Şecere tune doğru. Şecere ji bo Herê ew me bi hev re tune. Yani bi bağlantıya me burada tune. Belê. Mame Hecî di herêma we de ev ciyê hûn lê gundê Îkîzce, gundê cîranê we. Kîjan eşîrê mezin hene yê Li vê derê eşîra mezin dora me Xalta hene. Xalta. Erê. Lê şinda li vê hêlê qulbe ereba hene selam danin. Belê. Onda sona li vê xerbî me Lebençe hene. Belê. Ew jî eşîreke heft heşt gundê wan hene. Belê. Ondan sonra hal şerqî me jî ereb in zaten. Belê. Pêş me Oncela hene, Oncel jî pir e yanî nede gundê wan hene. Eleqê we wan hene çûn û hatinê we? Normal yanî. Seyda di belgê de yanî ez karim bêm bi giya re, bi eşîra re, bi köy komşileri eleqa me û giya bi hev re rind e. Gîj me re elhamdulillah saygı dikin. Yek ji heqê me re nikare. Kes nêşiya ji me ha, kes sinlik Yani ew te dî şer û pevçûn û berberî û dibendiyê berê nema. Ku çê bûne jî, ku çê bûne jî ewa me hîn. Li cem me tune ye. Me hey, bi giya re heye elhamdulillah. Bi tevan diyaloga. Erê, heye elhamdulillah. Hecî Mame Hecî adetê berê di gunda de. Erê. Niha berdewam in ya na li cem we? Ji ber Adetê berê tune nebîna berê. Yanî mesela çi wenda bûyî? Çi wenda bûyî? Ya jî hûn dibên xwezî a ev heba çi? Wek çi mesela xwezî ev raneba dewam bikira. Erê dorxê. Mesela yek ava oda kulturi rabûyî hebe. Rabûyê. Erê rabûyê dewam. Belê. Ber em hatine vê gundê erê apê me oda xwe hebû apê me mezin bû. Em hêvarê gîl zar û zêç gîl odê rûdiniştin. Erê miheqeq île lê bûn ha. Yek nata bû tew li kumayê. Û niha wêya tune te her kes di îşê xwe de te dî ya mixtar îşe keve bon dike em tên mesela ew şekil rûdin. Texsê ne bi texsê bû. Xwedê jê razî be erê erê Xwedê jê razî be nana. Erê. Erê. Ji erf û adetê berê dorê nediman tune ne tedî berê milet def lê dixistin milet kom dibû ne were. Îca mîvan li hev par dikin ku def bela dibû tiştê werin ha tune ne elhamdulillah. Tew em defa hez nakin niha. Xebat polî hebû, bênder hebûn, milet diçû yardima hev, ew yardima jî niha nav mileta tune yî. Na îsrahat tune bû lo niha Xwedê Teala ni'met pir kiriye ama îsrahata me tune ye. Ew degera Huzur tune ye. Belê. Yani îsraf fazla dibe ye berî lo wele nan me nan tune û me bixwe re carina dîsa jî em me kêf dikir ya. Huzura we pir. Huzura me dahin xweş bû. Yani wucuda we dibetilî bes dilê we rehet bû. Erê wele were. Ana Wucuda we rehet e dil dibetilî. Rast. Na qafê hîsê sêne nerehet. Nerehet e. Li hevalê xwe dinêrê cihê Qeyxe pir bûna. Erê. Qeyxe pir bûna. Îş pir, sorun pir, îş pir, seyda îş. Belê. Pir îş doş dike. Ez mîkrofonê dirêjî apê me Hecî Ebdulqadir bikim hela ka ew bê çi dibêje di heqê gund di, di heqê eşîrê di, di heqê berê di. Rind e elhemdulillah ez kê çi bêjim. Yanî tu jî tê çi me dibêjî? Wele ez kê çi bêjim bibêjim ka ez bêjim. Yanî ez dibêm heyat ana xweş î berê xweş î? Ne wele ana xweş e. Anha xweş î. Ji berê xweştir î? Tabî ya berê. Nimet pir bî. Em diçûne wê xwarê û nizan çi zanim her ew bûya artık niha tişek tune ha niha rind ha. Bi çî gî bi westane gî berê bi niga bû kê derê û em diçûn. Belê. Ya. Ew adetê berê. Tabii niha rind. Çûn çû adetê berê çûn. Niha gî çûn. Ew çûn. Belê. Kekê Hecî Ebdulkerîm tê bêjiya jî kekê Hecî İsmet. Kekê Hecî İsmet barê xwe bide danasîn jî. Seyda navê me Hecî İsmet e. Ez lawikî Hec Etman im. Serçav te sax bin. Wala em jî vî gundî rûdinin işte. Îşê me li bajêr e em herfiya çi ne. Yalnız gund ti îşê me ti gel ra me tişek tine. Em ji xwe li bajêr dişixulin. Em esnaf in. Herfiya çilixiyê dikin. Wala wan derbas dibe işte. Gel ra gund seyda tune ma me ser bavê me 3500 donimî xwe bû em heft biran herekî me 76 donim in. Îca kolê te jî ana 76 donim para min kolê te bûne heftane herekî 10 donim in. Ê 10 donim kê çi bikine? O sirf av bêjî têrê nake he. Ji xwe re dişuxul pê xwe dinêrine. Zêr elhamdulillah. Ya inşallah gundê we çend sal din belkî nemînî çend sal din jî. Yani têkevî îmarê her ersa ku bi heqê sed dolim her. Qismekî wî zaten ketî seyda qismekî wî ketî îmarê ya aş tam berve me tê. Wê derxe inşallah. Ey kino ra yani te gel ra me tine em ji xwe re dikin dar û ber fistiq mistiq dişîrin rez dişîrin. Wekî dijî em ji xwe re bajêr dişixulin yan ti gel re me li gund tune yî. Yanî ge gundê we têkevî marê lazim e hûn qubek spî li ser bavanê xwe çêkin. Gerek wer be. Baba rehmet gerek wer be. Ê te jî be. Gerek wer be. Kekê Hecî Mihemed tê tişt nabêjî. Ez mikrofonê pê dikê la. Dirêjî te bikim. Tu jî silav bikê li temaşevana bikê. Ez jî Mihemed Qiliç lawê Ebdulqadir. Ser çavan e. Çavê te sax bin. Tu çawa dibîni ev hem gund jiyana gund? Yanî gund em mezinê xwe dinêrin wana berê mesela pir çekmiş kiriye. Goreyê wana yanî em niha pir rehet dikin yanî. Belê. Erê îşê me goreyê wana berê mesela pir qole ye. Belê. Erê mesela em kepçe îşê herfê dişê em dikin ya. Belê. Ma Ku sibê darinê dişixulin êvarê tên mala xwe em rehet radikevin. Ema ez dinêrim berê wana wergo rehetî tune bû. Berê pez re ûraşmiş dibûn. Bi şev wilo wer pê re. Pez ana nemayî li gund de. Na na. Qet nemayî. Ya dû bêstiya xwe dike wekî din nemayî. Yani ku ê di sê mala heye jî ekserî gî kepçe îşî de ûraşmiş dibûn. Belê. Belê. Spas Kekê Hecî Mihemed. Ema Hecî ez vê bêjim jê ew jiyana gundî berê yek jê jî tedî bîska dijî me behs kir me got ev civandina odê bû sohbet bûn çîrok bûn çîrok bûn kêf û şahiyê însan ser hev diçû dihat ê weger çûn merivên Bi derdorê merivê wekî dir re ew elaqê we dewam dike? Dike dewam. Dewam derdorê me re dike dewam dike erê. Belê ew jî tên cem we? Ew jî tên erê. Ew jî tên erê. Ji devê tên ji tiştê rind re ê ew ra tiştê xeyrî em nakin elhamdulillah. Camiya we li gund we got du hebin? Camiya me du dune yek dişixulê yek Xutbe dibe li gund? Erê erê xutbe gund dibe. Her êvar êvara înê. Her êvara înê dersê dide. Sohbeta me îşela gund. Her siba sibê her siba înê yek şorbê dike milet cemaatê Her siba înê. Her siba înê. Camî derdikin şorba xwe dixwin têne mala xwe her kes. Ez hatim li meja Muxrib min li camiya gund kir. Zarokê xwendinê jî min dît. Zarok jî hene. Hinek hatine sohbeta me jî ev xortana. Erê erê. Hinekî dî jî hebûn. Îro xoja qey nizam îşê xwe re bî tin nebî. Yani demekî ders jî li gundê we tê gotin. Xweda xêra wan qebûl bike. Berxwedar pir Dersa Quranê. Erê. Mame Hecî te dî her eşîrek Siyasetmedar tê derdikevin, milet wekîlî ne, şaredarê şaredariyan e, ez te bêjim doktor in, mühendis in, profesor in. Şêxin, seydanê, alimê mezin di eşîra we di çi derket? Eşîra di eşîra eşîrê hin mesela eşîr ê gundê me. Ha dinay de. Ê we dît yanî. Ê me avukatê me de hene. Doktor hene. Veteriner hene. Siyasetmedar ê siyasetê pir pêş çûyê. Siyasetê tune ne. Yani ê bûnê wekîl, ê bûnê şaredar. Na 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 ew tune. Ew tunin. Seyda, şêx, alim. Şêx jî tune. Dengbêj. Dengbêj tune. Seyda me tim şixul hêrne ev ne. Yani şixul dengbêj. Tim şixul. İca şixul jî Seyda. Em bên şixul de niha sıkıntıya me tune. Maddi olarak duruma me niha ihtiyaca me em inşallah ser İslamiyetî em dibînin. Elhamdülillah. Hinekî bişixulin devam bikin. Gelek baş. Erê em ser wî Yani herkes şixulê dünyê dikî we jî hem dünyê ê İslamiyetî jî gelek baş. Ê me dünya elhamdülillah rind e. Yani em dibên gund olarak. Dünya rind e gerek em her dünya re bişixulin. Erê bo wî ayî me wala Kur'an qurtiya me bayan Kur'an qurtiya me yî. Ew jî açiqa faala yanî. Ew jî mamoste heyî lê malimê wê yanî. Mamoste ew jî heyî. Muftilik ji me re dişînê yanî. Çend heb xwendekar hene di gund ê Pîrek û ê pîrek û qîzik. Pîrek û qîzik dor pênce şêst heft dare. Gelek baş wele kekê muxtar li te û mamê Hecî dikevê te dî ji ber tev ewladê wen û biraziyê wen yê neşîn hûn bi zorê bişîn. Wele ez werim înşallah. Çunkî tu zanî çima mama Hecî? Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje di hedîsê de dibê hûn tev şivan in û hûn her yek ji keriyê xwe mesûl in. Min e roja mahşerê ev cehaleta vî gundî wê sebebê wê wê hesabê wê tu û muxtar hûn ê bidin. Yanî ji xeyrî hesabê xwe ji xwe hûn ê herin li ber mêzênê li mahşerê hûn ê xwe bidin. Îca ê wek xelas bû qediya Xwedê Teala Melekê wî wê bê Hecî Etman û Hecî Adil. Hûn serokê gundê Îkîzce bûn. Ev kerî ê we bû. Ka we li çêrê xwe şik çêrand ya keriyê xwe we bara çolê da. Yanî li we jî dikevî yê neşîne ev zarokê biraziyê we, birayê we hûn bi destê wan bigirin gazî wan kin û wan bivin wê medresê wê qursa Quranê û ana îmkan jî baş bûne. İmkan baş. Yani berê ev ê qîzika ê jina li hêla Anadolê hebû. Li alî Turka hebû li herêma me tune bû. Anha li gunda bi navayî çêbûne. Yani tê bîra min ne pir dûr salê 2000 a dê Ez bi xwe li Mardîn bûm. Yek qurs tenê li Mêrdîn hebû a qîzika. Ew jî ji tevê bajêr 100,000 nifûsa bajêr bû 10-15 heb çûn. Yani li her mehelkê yek heyî, li her gundekî yek heyî. Yani li we jî dikevî gihûn qîzikê xwe û kurikê xwe bişînin van qursa ji bo ku hîn bibin, ji bo ku Hesabê wan ji sustiyê we derkeve. Seyda me got em ê me got em ê înşallah berê ew kurika çêkin. Kurik cem me kurik lawik war em dibin. Belê em jî dibin kurik. Yani me dî lawik olarak genelde iş in. Belê. İş dest wan de tim dişixulin. Wana bi şev tên elhamdulillah tên camiyê îşal îsal xoceyê me jî yê girin de Xwedê jê razî bê. Gorê me dor Xwedê jê riza bê tim tim tek. Me rew Quran xwezin boy bana çêkir. Bên em ser şixul înşallah me çi dest me hat me kir elhamdulillah niha şixulê faal e û miftîlixê jî destekê didê me ji wê qonê de sixintî tune yî. Înşallah em dewam dikin e. İnşallah. Erê çi dest me were em ê bikin înşallah. İnşallah. Yani em dînê xwe miqateyê bikin inşallah Xweda Azze ve Celle wê hem dînê me û hem dünya me ji me rast bike. Yani wê her diya jî ji me sehl bike, ji me rehet bike. Ya em gundî ora seyda ana gîd wê înancê de ne inşallah. Elhamdülillah. Erê. Belê. Boyê wî avî sixintiya me pir çê nabe. Belê. İnşallah alim nijî wê ji we derkevin ji eşîran. İnşallah wê derkevin. Yani he niha derneketibin jî niha şûnde. Herê. İnşallah wê alim jî ji we derkevin. Siyasetmedar we got ji xwe derneketine. Şêx jî derkevin. Pêş de derkevin inşallah. İnşallah. Xweda parê re wê derkevin inşallah. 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 Apê me Hacı ez mikrofonê dirêj te bikim. Te tişkî bêje. Navê rê. Ez kirî pirs. Yani behsa gund bik, behsa meriva bik, behsa eşîrê bik, tiştê tu zanî. Behsa gund xweş qewlê işte. Got Em 66 de işte hatine. 66 de hatine. Weta em hatin tiştek li vir tune bû yanî ne rê ne ew yanî tiştekî tune bû. Heta av dîsa tune bû me diçû yesê av danî dihat. Yanî we îmar kir. Erê erê. Hûn bi çi çûn bajêr pekî? Haşa bi kera em diçûne bajêr. Bi erebesi jî. Serê malê haşa kereke xwe gewre wê rind hebiya. Ku diçû jî em devê re diçûn va gundê Qoç wêranê re em diçûn. Li vir re tune bû. Erê. Vat erebeya cîpek bû yanî ku digirtin dihatin. Heger seba nexweşekî heger seba wekî Em di wir re dihatin. Av jî ji xwe got ji yê sêtanî, tankêra. Ceyran jî tune bû. Na na ceyran ceyran jî tune bû. Di çend ceyran? Ceyran 87 de hat. Yani yani 87 de. 87 berî rehmetî Özal bû wekî. Erê. Sıra Turgut Özal bû. 87 de. Ha doxtar rehmetî Turgut Özal bû. Erê. Özel hebû hebû. Erê Özal. Wî anî ji xwe li herêma me tevî ceyran tune bû wî anî. Ew telefon. Tabii 87. Erê wî anî. Belê. Demekî ew çax riya we jî tune bû. Na na rê tune bû. Tişkî tune bû. Belê. Peki Abdülkerim tê tişkî bêje. Kerîm dixwazim gişt der. Hoca abi em hatin vê derê işte kalkê me Afiyet. û çaxê li cem me tiştek tune bû, camî tune bû, xoce tune bû. Daha xocak ji Mardînê dihat mehê rojiyê ji me re dikir. Belê. Ew jî bê mal dikirin me zikat dida. bê mal dihate vê derê işte millet nêv hev da çevxweş ew dikirin jê re. Ji bo Remezanê. Bo Remezanê tenê. Ji bo wî hawî me xoce nedîn, me tiştek nedî. Belê. Em wî hawî de pir cahîl man yanî. Belê. Tune bû yanî ya. Belê. Ew ji mala kalkê me em ser sekuyê li derva me terewîh dikirin hew bû. A hefte carê yekî mewlûtek dikir işte pê şeş mal bû Na deroy dew çaroy talî dew diroy talî ra Erê. kiribûn sirê seyda. Erê. Wa wana giya le dikir. Dew di Yani- mewlûd Mewlûd negira Ew ew rojê talî jî ji bo ez bawer im bi munasebeta şeva qedrê wê dê bigeriya. Erê ji bo wî wî. Loma dixistin wan rojê talî jî. Yani yekî ku mewlûd negira tune bû wan malê mezin îlek giya dikir. Ana jî dewam dikin. Niha wele Mewlûd heta çend sala jî dewam Xwedakî dikin. me heye got mewlûda mekin. Ne vayî yekî me berê hat. Na bidin nan baş in nan dayî. Nan didin nan Bidin bidin mewlûd Tere baş. got her sibê her siba înê şer şewe şorbe Baş, çê dikin. gelek baş e. Şorbê em dikin işte xoce ji me re sohbetê dike xweş e wele. Xwedê jê razî be yanî me dixwest em bibînin ser. Seydo berê tiştek tune bû. Zira ku em zor bûn li şarê xocak bavê me digirt. Li çar gundan re terewîh dikir. Şevê çû gundekî şevê çû. Belê. Tune bûn. Xoce tune bûn ha. Yekî Mardînî ji me re hat. Hat. Jê belgê datin seyda. Belê. Gî Mardînê hatin herê. Xoca girtibûn wellahî. Ha hîn jî hene. Çar gundan re- Midyatê ji hila Boran. Çar gundan re terewîh dikir. Belê. Dihate cem me hêvarê mesela. Gundê me tepe û girekî xwe hebû. Ha. Wexta fitara digot herine yek çû ser gir me top wanî topek çê dikir paç qacax dikir. A ku digot temam me vê dixist çet dikir gundê dorê me pê fitar vedikir. Tiştek niz erê la. Wêne pê nizam ha. A digot mîna ku top teqiya. Ay. A digot temam topê bavê me war berre de ku top çet dikir. Erê. E, Ceyran tune bû. He? Ceyran tune bû kesî nizanî bû. Ay olması saat cem kesi tune. Saat tune bû, nas. Saat tune. Fitar nizam çi waxt ke vekina. Mele jî tune bû. Mele jî Fakîra, tune. Erê. Ha, Wê çap kira yani yekî. Erê vallahi. Mekteb jî tune bû. Mele ev jî aparlo tune ma dengdarê kî rê. Ha, ha, rast, Niha aparlo dîsa rast. deng didê bajêr re tê virê. Rast e. O çaxê feqîye bû, melê feqîye bû seyda. Belê. Bi zekat tê, milet zekat eşrê xwe dide yekê. Belê. Fitr zekat didan yekê dihat yani Belê. tam. Fayda lamiş dibû tam dibera. Belê. Hêdî hêdî em tên dawiya bernama xwe bes ez vêya bipirsim. Ez bawer im di vî gundî dê hema hema sûc nabin. Na inşallah nabe. Ez ji bo ku hûn meriv in Erê. û belkî awantajek eşîra jî yek jê ya eşîra ciyê herêmê ku eşîr lê henê Erê. ez bawer im mehkeme gelek hindik kar dikin. Çima? E çünkî sûcek dibin eşîr di nav xwe de hal dikin. Yanî wesîfa mehkemakê serokê eşîrê wesîfa qadiyekî jî bi kar tîne. Wala Seyda em pêce yek şan li virin. Me tew mehkeme mehkeme nedî. Migo me mehkeme mehkeme nedî. Ne min ji te got. Çok şükür. Ev em dibên qehwa tal hûn jî dibên a tal. Ev derbo mesela di heqê wê de heye Mam Hecî. Dibê yê fîncanê dîn erdê Erê divê dibê gerek pera têxê eybê çima Ceza didanê ki nizam. Kek Seyfetîn em te pirsin tu dixwazî. Kek Seyfetîn hebkî dîroknas e ka em ê jê pirsin hela. Çi adetî ji ku tê ev adet kek Seyfetîn? Mikrofon bide. Mikrofonê kam dirêjî bikin. Bi rastî min hinek ji eşîra pirsî min got ev şuxlê fîncan ji kê de derketiye? Yanî bingeha wê heye. Bingeha wê çi ye? Erê. Vê ji min gotin ku wextê ku yekek ewî bizewce û îmkanê wî tune ku bizewce diçû oda zengîna, oda axa, oda zengîna. Ê vanê zengîna jî pê dan wek ewî ve bizewce û pirê wî tune ye. Çi dikirin? Bi qastî fîncan derdixistin erdê. Bi qastî derdixistin erdê digiwayê me ceza kir. Îca hundirê wê hundirê zêr dixistinê. Heta ku ew fîncan tije be zêr dixistinê zêr. Berê pelikê zêr hebû. Pelikê zêr hebû seyda. Hundirê wê tije dikirin ez got kurê min ev cezayê me yê û bi xatirê te. Carna jî yek însanekî ku xaniyê wî xerabe bûna û îmkanê wî tune bi xaniyê xwe çêbike, hineka jê digote digot here di oda axa bigere fîncan qehwe bide wan. Yanî vê edetekî wilo xweş bû. Ê ji ber kî axa ya jî ê rûspiyê wê dira rewşa vê însaniyan zanibûn, digotin tabî di nav xwe de ewil li hev dikirin, digot wê filan kes were rewşa wî ne baş e em alî wî bikin. Ê ku ew jî dihate bi hikmet alî wî dikirin. Ev ya qehwe da wan, wî jî wî dike qehwe xwe datîne erdê, a digot em ketin cezayê. Ji bo wî jî hundirê wê tije zêr dikirin, dida wî yanî pê xaniyê xwe çêdikir ya yê pê dizewicî a vê edeta ji bo wê qasê Ceza davêne ser. Ji wir hatî yanî ji wir hatî, ji wir hatî. Yanî hem qelbê wê însanan naşkînin. Belê. Yanî muhtemel wî yekî zengîn e, dibê kurê min ez ketim cezayê, ev cezayê min e wek bi vê qeydê didan wî. Yanî izzetî nefsa wî jî muhafaza dike. Erê. Û alîkariyê jî pêr dike, murada xwe bi jî tîne. Yanî di vir de dibê nezaket heye seyda. Yanî di edetê me yê kurda de nezaketek wilo xweş heye, bi rastî ez li cihek din vê tiştê rast hatim ez. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be kek Seyfetîn wala baş bû te bingehayê ji me got. Min bihîstibû bes bingeha wê min nizanîbû ji ku tê yanî min zanîbû tu dîn lazim tu pera têxê cezê xwe heye lê belê ew bingeh me nebihîstibû te me ronî kir Xwedê ji we razî be. Belê bi rastî Kekê İsmail hat. Kekê İsmail tu bi xêr hatî. Tu dereng hat. Wala me bername dest pê kiribû. Erê. He? Mala wî dûr bû. Dîsa jî bi xêr hat. Giyaşt derkeve inşallah bername. Xwedê ji we razî be. Rehmet lê bavê we be. Hêdî hêdî em tên dawiya bernama xwe bi rastî yanî ez karim bêjim belkî cara yekemîn e bernama ku rê geş û xweş ez lê rast hatim. Xweş e elhamdulillah. Xwedê ji te razî Ez ji dil dibêjim yanî. Eynî wek ji dil bibêje. Eyn ji dil bibêje erê. Hem mekan xweş hem mazûvan delal. Xweş elhamdulillah erê. Ka belkî hinkî ji bernavê min jî tê ez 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 jî bûm merivê vir. Elhamdulillah inşallah. Misilman gî birê hev din elhamdulillah. Xerc û beşa min çi bijî ez ê jî bidim. Avî gundî çi bê? Erê. Xerc û beşa xwe jî ez ê ji we ko bidim. Tedî ki hewce kir. Seyda bi pir ne giran bû ayre me. Giran bû ez ê li te bigerim. Tekê hacî. Ez ê xerc û beşa xwe bidim pişt re qey mîrasek jî heye tiştek. Zalim ez jî zalim. Xwedê ji te razî be. Erê. Belê temaşevanên hêja bi rastî destê me nabe em bernameyê bi dawî bikin çunkî sohbetek germ heye. Xweş e elhamdulillah. Sohbetek xweş heye. Bes dema ji bo me hatibû veqetandin hêdî hêdî em tên dawiya dema xwe. Te got 50 deqeyê dewam kir. Ez 50 deqe qediyam. Qediya. Min got bine 50 deqe. Min got te nabî, min got pênc. Na, min got têra te nake. Ez Te got têra te nake. Ez ê peyvê dawî yanî daxwazê we yî dawî ji te û kekê Hecî Adil bistînim. Erê. Û em ê bernameyê bi dawî bikin. Peyvê xwe yî dawî tu karî ji eşîrê re, ji herêmê re, ji Rihayê re, ji temaşevana re silav kê bi rê bikî û daxwazê xwe, pêşniyarê xwe pêşkêş bikî. Em ê piştre bizîvine ser kekê Adil. Kerem bikin. Serçavê me re hatibû. Xêr û selametî hatî. Xwedê razî bi xêra Xwedê lor bi. Xwedê ji te razî be. Lozbahiyê xwe pêşkêş we Elhamdulillah çok. Xwe ji me re vekir. Elhamdulillah me deriyê xwe vekirî. Em giş meriyê hev dine. Xwedê ji we razî be. Îşê me xweş e. Hizûra me rind e elhemdullah. Tu bi xêr û silametî ava te ser çavê me re hatî. Car tu jî em te beklemîş dikine. İnşallah. İnşallah. İnşallah wê mihbantiya me berdewam bike. İnşallah wê dewam bike. Hele we ser çav. Çawa? Ê na me em hîn bûn carek dem werin em ê bi tedbîr werin. Ev car ne bi saetekê. Bi tedbîr em ê werin. İnşallah bi bernamek cudatir. Yani em ê werin danasiya gund bikin, kamera, ciyê gundî muhîm wê bikişînin, adetê gund, tenûra gund, aşê gund, heywanê gund, dotina şîr, meyandina mas em ê inşallah bi bernamek cudatir inşallah. Kalpîlê gund belê. Kekê Hecî, kekê Muxtar tu jî kerem bike, pêşniyariyê xwe yê dawî jî Bêje em ê bernama xwe bi dawî bikin. Belê. Seyda hûn bi xêr selamet hatin. Hûn ser çavê me re hatin. Ê we bijî înşallah. Yanî Xwedê yardima we kê. Xwedê yardima tu nometa Mihemedê kê. Emekî kesî boşê ber nede înşallah. Seyda derî te gav digo we deriyê xwe ji me re. Deriyê me ji misilmanan tim açik. Erê elhamdulillah. İnşallah. Ê gundî olarak yanî gundê xwe re em Em şu anda niha ez muxtar olarak çi destim were inşallah ez teqsîr nakim. Rindî olarak, gund olarak, elektrik olarak, yol olarak çi bise ê elhamdulillah ê ku dest me tê em dikin. Ez giya jî erê inşallah ez giya jî Daweta camiyê dikim, daweta Quran qursiyê dikim. Erê yanî ez ser vîya wî hinekî zêde disekinim înşela. Û Xwedê pêxember ji we razî be yanî em me yê we jî boçê nere înşela. Xwedê riya we açix bike înşela. Ê me teva înşela. Xwedê ji we razî be keke Mixtar. Em jî pîrozbahiyê xwe û spasiyê xwe pêşkêşî we û tevê gundiyê Îkîzce dikin. Belê temaşevanên hêja dema ji bo bernama me hatibû veqetandin Hêdî hêdî em hatin dawiya wê bi dawî bû bi rastî. Em ê jî nuha ji gundê Îkîzce xatir bixwazin hetanî hevgihîştina bernamakî di tengî û tehliyê nebînin. Her şad û dil bextewar bin, emanetî Xweda bin. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.